Zozanên Kurdistanê bigerin ezîzê min, keremke. Rojên sürgüniyê yên Celadet Elî Bedirxan li Şamê. Rojên sürgüniyê yê Erebê Şemo li Sibîryayê û pêvajoya vegera Mehmet Uzun a Berbamadê ve ji ber nexweşiya ku li Stockholmê pêketibû. Çîrokbêj, nivîskar û lîstikvan Ayhan Erkmen bi lîstika xwe ya sirgûn rîşa pûç Lanqerê derket pêşberî temaşevanên xwe. û çîrokên sirgûniyê yên sê rewşenbîrên Kurd bi vegotinek û hêsteke bêhempa zindî kir. Derdekî min heye û deyinekî min heye. Derdê min ew derd e ku ez xwe wek deyindarê Celadet Elî Bedirxan, Erebê Şemo û Mehmet Uzun dibînim di hêla hînbûna zimanê Kurdî da. Helbet Feqiyê Teyran, Melayê Cizîrî û Ehmedê Xanê, Elî Herîrî jî hene. Lê yê ku êş û jana sirgûniyê kişandin, ev her sê mamosteyê minî Celadet Elî Bedirxan, Erebê Şemo û Mehmet Uzun bûn. Di vê lîstikê de dema bênê temaşe bikin, yê şexsê her sê li hengê min da dîroka me ya 100 saleya Kambax jî hîn bibin. Em çima ketin û em ê çawa rabin. Di lîstikê de çawa Celadet Elî Bedirxan behsa xwe dike, behsa dengbêj Ehmedê Fermanekekî jî dike. Dema Mehmet Uzun piştî nexweşiya penceşêrê vedgerê Amedê li ber nexweşxaneya ku lê dimîne kon tê vedan û dengbêj duî gonî de kilamên xwe dibêjin. Gava Erebê Şemo li Sibîryayê sirgûnê de ye li gel çîroka xwe serpêhatiyên dengbêj Seyadê Şamê ku em dengê wî ji radyoya Erîvanê nas dikin ve dibêje. Dengê Seyadê, dengê Seyadê Şametê. Ez biraziyê Şamê kekê me, Seyadê Şamê me, qîza xalsê Şamê me. Hevpeyîna da evekî piçûk apê min dengî ve jiyanayî danîn. Zef bextewar bûm, pêra jî hestiyar bûm. Cezayê xwe bikişîne werê. Ev êşa di nav me da heye hemû hilbijartiyên me, muhteremên me, cangoriyên me li sirgûnan û li deverê dunyayê din da eziyetê da mane û bi hesreta welatê xwe jiyane û divê ku em ji vana re rêz bigirin li van xwedî derkevin. Nivîskar Ayhan Erkmen dide zanîn ku roja herî dojwar roja îroyî ne ku nifşên nû van her sê nivîskaran nizanin, kêm dizanin û naxwînin. Her wiha nameya ku Celadet Elî Bedirxan ji Mustafa Kemal Reşandiyê jî di lîstikê de tê xwendin. Ku balkêş e lê pêvajoya îroyîn ya derbarê Kurdan de tîne ziman. Meseleya Kurdan, meseleya Kurdistanê ne meseleya dema ye. Ne ya selefên we îtihat û terekiyan jî. Ne mesela bi navkirina eşîratî û olîye jî. Ev mesela mafê Her peyva gujdevên nivîskar derdikeve wek notayeke muzîkê guhedin temam dike reng vedde di dilê temaşevanan de. Hincaran mer Stenbolê digret bê Cizîra Botan. Hincaran ji Stockholmê berê me dide Sibîryayê û Şamê û Qahîrê. Ev tenê ne lîstikeke û ne pêşandaneke hunerî ye. Ev berxwedana gelekî ye ku bi çîrokê serpêhatiyên yê sürgûnî hatiye hunandin. Saîd Özmen, Kurdistan 24, Ankara.